Meclisa Jinan ya Partiya Demokratîkan gelen HDP hember batavkirina Peymana Stenbolê li Wanê xwepêşandanek li dar xist. Ji bajarên Herêma Serhedê hejmarek jin bi duruşma me Peymana Stenbolê li kolanan destxist em ê li kolanan biparêzin beşdarê xwepêşandanê bûn. Lê Jinan dema bo destpêkirina çalekiyê li kolana hunerê berhev bûn ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatin dorpêçkirin û nehiştin daxuyanî bidin ragihandinê. Polîsan wek sedema astenkirinê biryara walîtiya Wanê ku ev 5 salin li bajêr qedexeya xwepêşandanan berdewam dike nîşan da. Li ser vê yekê Jinan heya avahiya rêxistina HDPya Wanê meşiyan û li vê derê daxuyanî dan ragihandinê. Parlamentera Agiriye ya HDP Dirayet Dilan Taşdemir got ku hükümeta Türkiye di dema pandemiyê da Peymana Stenbolê batal kiriye û bûye sedema zêdebûna tundiya ser jinan. Desthilatiya bi wekşîna vê peymanê careke din dijminiya wekî li jinê teşkîl kiriye. Em bi gotinên em divê jin Peymana Stenbolê bernadin careke din li hember polîtîkayên qirkirina jinên yên desthilatiyê deng derdînin. Taşdemir dibêje ku rojê herî kêm sê jin tên kuştin û mafên jinan li hember daraza hişmendiya mêr bê parastine. Desthilatiya ku ev demeke dirêj e. İradeya jinan ku hezar carî hêza herekî çalakî civakene hedef girtiye û tevkujiya jinê xistiye devrê. Bi kurkirina nexwekeyiya zayendî û civakiya mêr fît kirine. Bi taybetî li bajarên Kurdan taciz û tecawîza arasteyî jinan wek polîtîkayê şer taybet bikar aniye. Hamide Turan ku ji bajarokê bazı da Agiriye beşdarê xwepêşandanê bûye got ku batalkirina Peymana Stenbolê pêşîvekirina kuştinan jinan e û wiha berdewam kir. Yani her roz jin tenê kuştinê, her roz jin tenê qatliam kirinê. Sözleşme İstanbulê ji bo jinê ev girîng e. Yani ev devlet çima kabul nake tabii ev girîng e. Hani jinê ditirse, pêşketina jinê ditirse. Qatliamê çima mezin dike, çima dixwaze vê qatliamê meşrû ke. Em ji vê kabul nakin, em her zaman jî em o nevê derê em hevalê jin her derê em topon İstanbul Sözleşmesi em birine kabul kirinê. Hêjeyê birxistinê ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di 21 Adarê da welatê xwe ji Peymana Stenbolê vekeşandibû. Wî gotibû ku Tirkiye ne bi qanûnên navnetewî lê bi qanûnên navxweyî wê mafên jinan biparêze. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.